Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Gelên Mislimana, win îro weke win hemî dizanin gêncê me çi kurik çi keçik zinayê dikin, eraqê dixwin, bi xumarê dilîzin, yanî hemî guneha dikin. Û carna hineka îce ku miho ji wa re dibêje Birayê min o, xweha min o, mezê zina heram e, îçkî heram e. Cewaba wa, bersiva wa dibê ne hemî kes zinayê dikê, ne hemî kes xumarê dilîzê, ne hemî kes sevgiliya çê dikê, ne hemî kes a nizanim faîzê dixwê. Yanî hemî kes ji xwe re kirina rêke ku pê ve her nibaskî ve. Yanî îro nayê wê manê ku îro hemî kes gunehkî bikê, mana wê ne ew e ku yanî kirina wî helal e ne heram e. Yanî çiqa însanê dinyayê hemî jî li ser zinayê bisekinin û zinayê bikin, manayê nayê ku va zina helal e. Dinya hemî jî zinayê bikê, zina heram e. Dinya hemî Iraqê vexwê, Iraq heram e. Dinya hemî xwedî sevgilî bê bi sevgiliya meşgul bê, heram e. Dinya hemî faîzê, yanî çiqa tiştê guneh hene dinya hemî li ser bisekinê jî tiştê heram, heram e, ne helal e xulas. Yanî bila kes zehfiyê ji xwe re neke mînak û ornek. Zehfî çiqas bi mezê Rabbê Alemê di gelek deverê Quranê de bê zehfê însana zalima, zehfê însana kafira, zehfê însana muşrika, zehfê însana şikir nake, zehfê însana eqlê xwe naşixulênê. Yanî Xwedayê Teala her daîm zehfî bi neqencî daye nîşandan. Îce zehfiyê ji xwe re nekine mînak û ji xwe re nekine ornek, yanî bê çi heram e û çi helal e zaten Xwedayê Teala belî kiriya di şopa Xweda û Resûlê wî de here. Şopa zehfiyê neçin, zehfî ji we re ne mînak a, zehfî ji we re ne xelasî ya. Sibeyê du siba ku hûn çûne huzûra Rebbê Alemê, tu nikarî bêjê bê ya Rebbî wela hemî kesî zina dikir, ya Rebbî wela hemî kesî ereq dixwar, ya Rebbî wela hemî kesî faîzê emel dikir. Na, tu bê xelas nabî. Bê Xwedayê Teala çi belî kiribê ew e, ji wê pê ve nîne. Zehfî ne xelasî ye. Zehfî nerêya rastiyê ye. Welew dinya Yek însanekî tenê zinayê nekê û hemî kesê dî zinayê bikê bi heramiyê bi meşxûl bê ew însan tenê nekê ew însan ê heqlî ye û ew însanê dî tev neheq in di heramiyê de ne dirê şaşiyê dî ne. Îde Xwedayê Teala me hişyar kê û me bêxê tabi'ê Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember aleyh selatu weselam û heqiyê me heqî bidê naskirin û me bêxê tabi'ê wê û neheqiyê me bi me neheqî bidê naskirin û me jê dûr bikê. Amîn û axîru de'wana enil hemdulillahî rabbil alemîn.